Li Brukselê paytextê Belçîka, Rewenda Kurdistanê bi amadebûna nûnerên sazên Ewropî û kesatiyên Kurd belgefîlma Enfalê ya derhêner can û rojbeyanî dan nîşandan. Destpêka merasîmê de li ser navê navenda lobiya Cinosayda Kurdistanê, Avrîng Şaweys behsa trajediyên Enfalê kirin û giringiya belavkirina wan belgiyan li ser navendên cîhanî anî ziman. ئەم دۆکمنتارەی کاک جانۆ ڕۆژبەیانی زۆر گرنگە بۆ دیاسپۆرا. لەبەر ئەوەی چەند سوودێکی زۆر گەورەی هەیە، یەکێک لەوانەیە کە جەنۆسایدەکان و ئەو ناخۆشیانە و ئەو هەموو کۆمەڵکوژەیە کە بەسەر کووردا هاتووە ئەی خاتە پێشچاو، هەم بۆ کوردەکان و هەم لەوانەیە لە هەمووی گرنگتر بۆ ئەوروپیەکان کە بزانن بەڕاستی لە کوردستان چی ڕوویاوە بۆ ئەوەی وسکوت نەبین لەسەری هەتاوەکو پیشان بدرێت کەمە. Kesên biyanî ku wek temaşevanên vê belgefîlmê bûn dibêjin, tiştên wiha medîtine û kumkujiyên bi wî rengî hatine encamdan, lê mixabin weke pêwîst nehatine nîşandan. It's a new type of documentary that I have seen. Ev şêwazekî nû yê belgefilmanek ku min dîtî. Belgefilma îro li ser komkujiyeka wiha bû ku hatibû piştrazkirin lê ti carî nehatibû naskirin. Li Holandayê hevalên minên Kurd hene ku ji ber tiştên qewimên Kurdistan bi cih hiştine û li Holandayê jiyaneke nû ava kirine. Dîtina trajediyên Enfalê ji bo gelên ku li Ewropa dijîn di rêya wan belgefîlman de şokhênerin û dibêjin. Pêwîst e ku herkes wan rastiyan bizanin û haydar bin ji wan sûçên ku li dijî mirovan hatine encamdan. He ordered the destruction of the town of Dujail, where the attackers were believed to have come from. This documentary was ev belgefilm pir şokdar û tijî zanyarî bû. Gelek tişt hene ku em li vir li Belçîkayê li ser vê rewşî nizanin. Bi dîtina min, giring e ku em ronahiyê bêxin ser vê mijarê, da ku mirov ji van rastî û hovêtiyên ku qewimî ne agadar bibin. Ev bûyer pir dişibin tiştên ku di şerê cîhanî yê duyemîn de qewimîn. Karesata Enfalê birîneke kur e di dilê Kurdan de ku dema navê Enfalê tê gotin, agir û şewata dilê dayîk û bavên Kurdan gurttir dibe û çi cara nikarin vê karesatê ji bîr bikin. Senter û Rêxirawên Kurdî û her wiha dîaspora Rewenda Kurdistanî li Belçîka dixwaze di rêya dîkumentara da êş û azarên ku bi serê gelê Kurd da hatine bi taybetî li Başûrê Kurdistanê nîşanî gelên cîhanê û gelê Ewropa bide. Her wiha daxwaza piştgirî li wan diket ku di rojên tengasî de em gihiştin asta niha û di niha û pêda pêwîst e dostên Kurda li Kurda xwedî derkevin da ku Kurd jî wek her netewekî dî li ser axa xwe bi aştî û azadî bijît. Hamîd Mustafa dengê Emerîka, Brukselê paytextê Belçîka.